Ka em hinekî behsa Kurdên Libnanê bikin. Rûdaw gelekî guh dide wan bêguman. Ew Kurd in lê dûrî Kurdistanê ne. Gelekan ji wan Kurdistan nedîtine. Hebûna Kurdan li Libnanê xwe dirêjî sedsala danzdan dike. Yanî ji dema Eyûbiyan ve li wir bi cî bûne. Dema ku Libnan di bin desthilata dewleta Eyûbî de bû. Piştre jî Piştî salên 1920 25an ji Tirkiyê Kurd ji ber zilma ku li wê derê li wan bû reviyan, koçber bûn, xwe li Libnanê girtin. Demekê Libnan navenda siyaset û rewşenbîriya Kurdî bû. Yek ji pirsgirêka Kurdên Libnanê ya herî mezin çi ye? Welatîbûn e. Gelek ji wan bê nasname ne, yanî nifûs wernegirtine, hîn nebûne hemwelatiyê Libnanê. Lê ziman, çand û dîroka xwe ji bîr nekirine, parastine. Eyûb Nesrî, şanderê Rûdawê ji bo çû Libnanê, çû Beyrûtê, çû mala kurdekî Libnanê ku bi eslê xwe xelkê Amûdê ye, lê berî bêhtirî 100 salî çûye li Libnanê bi cî bûye ew malbat. Dema ku Eyûb diçe wê derê, zarokên wê malê dibîne ku bi kurdiyeke gelekî ciwan diaxifin. Wêneyên serkirdeyên Kurdan jî di mala wê malbata Amûdî de daleqandîne. Eyûb bi xanima wê malê re diaxife. Ew jin dibêje, wan ziman û erf û adetên bav û kalên xwe ji bîr nekirine, dixwazin zarokên xwe jî fêrî wan erf û adet û zimanê Kurdî bikin, zarok jî ji bîr nekin. Belê em li Beyrûta paytextê Libnanê ne. Em nav malbateka Kurd dayne ku li vêrê malbata yanî mala wan hemî wênên serkirdên başûrên Kurdistanê danîne. Em bizanîn ka yanî kî ye yê ku li vê malê birêve bibe bi vî awayî. Em biçîne cem xaleta Wesmî ya Miho. Dayê çawanî baş î? Dayê em hatîn mala te me dî hemî rismên qiyadiyên Kurdan e. Yanî ev ev çima tu dikî? Em ji sala ku em li vê derê ne, em Libnan in, em hez Kurdîtiya xwe dikin, em hez zimanê xwe dikin û em li medresa Berzanî de rabûne, me ev dîtiye. Ji sala ku em li vir in, em li vir xuliqîne, em Kurdê Libnan in. Me eslê xwe navêt û hîn em li ser edat û teqalîdê xwe ne û hîn em li ser. Heyata we niha çawa ye dayê li vê derê? Heyata me, heyata me gelkî baş e. Aniha wed'ê Libnan tu zanî, hûn hemû zanin. Bes baş e, baş e. Li miqarenekên yanî 20 sal, 30 sal beriya niha û niha yanî wez'ê Kurdê Libnan niha çilo ye? Berî 30 salî gelekî wede xweş bû û gelekî baş bû bes ev îsal çend sal ne gelkî. Ne gelkî Kurdê Libnan baş in. Hinek disafirin, hinek dimînin. Dayê yanî çaxê em hatîn mala we de yanî zaroyê we, keçên we, kurê we hemî bi Kurdiyeka baş yanî iştexilîn, peyvtin. Yanî ev bi çi ve diyar e? Hinde malbatê Kurda yanî nikarin wisa zaroyên wan Kurdî biştexilin. Ev kê yanî weke me zanî tu mamosta wan hemûya yîn, te çawa zaroyên xwe wisa perwerde kirine? Zarokê me dixuliqin, em kurmancî bi wan diştexilin. Em erebî kêm diştexilin, wextê dirin medreseyê dielimin erebî, bes li malê bi kurmancî, em erebî naştexilin bi wan re. Zarokê me dielimin, em wilo. Yanî qîz û kurên te jî hemiya zaroyên wan jî her bi kurdî diştexilin? Hemû, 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 hemû bi kurdî diştexilin. Kes Ew, ev, ev taswîr û ewe, ev risme hemî te îna ne li vêrê kom kirine, yanî te çi xweştiviya te ye, tu hez ji van serkirda dikey, çima te eve hemî li mal de kom kirine? Em gelekî hez riya mala Berzanî dikin. Mala Berzanî ji Kurda re muxlis in, paqij in, muhterem in. Em qedrê wan digirin, ji bona wilo me kesî ji wan çêtir nedîtî di nav Kurda de. Ciwamêr hene bes ne wek wan. Wekû Kurdeka Libnan ku ji baw û bapîrên te de tu li vê derê jî, te çi daxwazî ji serkirdên Başûrê Kurdistanê heye, qiyadiyên Kurdî ji bo Kurdê Libnan çi bikin baş e? Em dixwazin mektebakê li vê de vekin. Mektebakê vekin ji Kurdê Libnan re, şekawetik hebê, gilî û gazinik hebê ku bên vî vê mektebê, mesela şekaweta xwe biqedimînin, bigihînin serok. Ev daxwaziya te ye? Ev daxwaziya min e. Tu şiûrê. Miletê xwe ji bîra nekin, Kurdê Libnan ji bîr nekin, ihmal nekin. Yanî tu şiûrê dikey ku gelek îhtîmam Kurdê Libnan nayê danî? E gelkî. Em gelekî yanî gazinên me hene, nû li me napirsin. Ji mesela ciwamêrê wek te tên teqrîrê me dibin yimkin nagên serok. A rastî nabêjin ji wan re. Kî qenc e, kî baş e, kî ne baş e, ev muhim e. Wekî di adat û teqalîdê kurda çawa ne li vêrê? Yanî ji bo luxet, ji bo cilka, bo çawa ne yanî ji bo hefla Newrozê? Hefla Newroz gotê em em çekê xwe didirû ji bo Eyda Newroz em zarokê xwe biçûçik dikin, biçûk û mezin em li xwe dikin û em dirin Eyda xwe îhtîfalê dikin û em vedigerin. Yanî adat û teqalîdê we yê xas hene? Adat û teqalîdê me wek ê berên wek ê bav û kalkê me yê berên. Gelek gelek memnûn dayê. Belê. Gelek spas diya Luqman. Belê. Yanî ev ma ma yek ji malên Kurdan e Libnan ku yanî çend malbatên dî jî hene vî awayî ku heta nû kes zaroyên wa bi Kurdî yanî çend roj em dibînîn zaroyên wa yên biçûk jî hêjta bi Kurdî dipeyvin yanî Kurdiya wa yanî baş e jî berawird gel hindê ku li vêrê Yanî ne qutabxane hene ne tiştekî wisa heye ku fêlê kurdî bibin lê di malê de bara pitir ji wa axiftina we gel ê kurdî ye li beramber hindê jî hind hene hind malbat hene ku yanî gencên wa yanî temenê 20 sal û kêmtir yanî gelek kêmî kurdî dizanin lewma jî gelek ji wan daxwaz dikin ku divê giringî pitir ji taybetî jî daxwaziyên wan ji başûrê Kurdistanê hene ku giringiyê bidin da ku bi kurdê Libnan da ku ew adet û teqalîdên wan bihêne parastin.